Di van rojan de mijara derketina Erebên hawirdekirî ji herêma Efrînê gelekî tê behskirin. Serokê Encûmena Xwecihî ya ENKS'ê li herêma Efrînê Ehmed Hesen ji Tora Medyayê ya Rûdawê re ragihand, Piştî rûxana rejîma Esed rê di navbera bajar û bajarokên Sûriyê de vebûn, êdî koçberên Efrînê bi hejmareke mezin ji gelek navçeyan vegeriyane cih û warên xwe. Xelkên herêma Efrînê vedigerin cih û warê xwe û ser mal û milkêt xwe. Bi rastî hejmar rojane zêdetir dibe. Ev tişt jî hat xuyakirin bi me re di cejna Newrozê de jî, di cejna Remezanê de jî hejmarek pir mezin çi ji devera Helebê be, çi ji Reqa be, çi ji ji Qamişlo be, ji Şamê bin, heta ji Herêma Kurdistanê bên û ji Tirkiyê jî hejmarek zêde gelek zêde vegerîn hatin. Gundên xwe ser mal û milkêt xwe. Ehmed Hesen nîşan bi wê yekê jî daye ku hevdem li gel hatin û vegera koçberên Efrînê gelek malbatên erebên hawirdekirî jî ji Efrînê derdikevin û vedigerine navçeyên xwe. Lê beşek ji wan malbatan xelkên navçeyên Rojhilatê Ferat in ku pêwîstiya vegera wan jî bi rêkeftinekê heye da bi awayekî ewle û bêtirs vegerin cih û warên xwe. Û lê hejmarek zêde ji kesên Dêrezorê û Reqê û Munbicê wan de re li vir mane ji bo te dît rewşek li wir qesede lo derê herêm teslîm birî problem di navbera kesê ku li vir û îdara zatî de hene. Em bi hêvî ne ku peymanek çêbibe ku ev tişt jî dirust bibe di navbera hemû pêkhata de ku ev kesinê ku ji Dêrezorê û Reqa û Munbicê jî kanibin vegerin mal û milkê xwe û ciwarê xwe. Veger bi rastî dermanê her keskî ye ku ku her kesek vegere ser mal û milkê xwe û ciwarê xwe. Beşek ji wan malbatan ji ber ku zarokên wan li dibistanan dixwînin yan dukan û firoşgeh vekirine, dibe ku vegera wan hinekî dereng bikeve. Endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS'ê li Efrînê Horo Osman ji Rûdawê re behsa vê mijarê dike. Ê mayî li benda dawîbûna mekteba, medrasa, li Efrînê û destpêka meha havînê ji bo hew jî xwe amade dikin vegerin herin bajarên xwe. Derbarî wê xelkê me yê Efrînê ê koçber 2018 ê çûbî Şehbayê û Cezîrê û li Heleb û Eşrefiyê û Şêx Mesûd jî ew jî diyar bû li vê Newrozê gelek ji wana hebûn û vegerîbûn Efrînê. Yanî xelkê me li gunda vegerîbin gundê xwe li vê eydê, eyda Remezanê û roj rojê em dibîsin û em dibînin siyaret tên dikevin Efrînê ê di me yê Kurd û em bin eynî wext jî em dibînin ev xelkê nazih ê li Efrînê ew jî vedigerin malê xwe. Dehê Adara 2025 an Fermandeyê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî û Serokê Dimkî yê Sûriyê Ehmed Şera rêkeftinek îmze kir. Li gorî wê rêkeftinê û danûstandinên ku di navbera her du aliyan de dibin, egera wê yekê heye ku di demeke nêzîk de hemû koçber vegerin cih û warên xwe yên resen. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.